Wextê em behsê Kurdistanê dikin, Kurdistan tenê em nikarin wek parçeyekî cuda ji Rojhilata Navîn dest bigirin ji ber ku piranî lîstikê heta niha li ser Kurdistanê hatine leyîstin li ser dabeşkirina împeratoriyên ku li Rojhilata Navîn bûne û em bêjin hêzên ku li Rojhilata Navîn bûne hatine parvekirinê Kurd di nav wan de hatine parvekirinê welatekî wekî em bêjin Kurdistan. Niha demê em behsê Rojhilata Navîn dikin a niha Rewşa Sûriyeyê gelek berçav me dît bi anîna ser kariya Ehmed û Şerb dewletên rojavayî nîşan dan taybet Emrîka nîşan da ku tu çiqas jî hewkar û hewrêya wan bî di cihê ku di berjewendiyê wan de pêwîst bike dikare te cî bihêle û dikare berê berjewendiyê nû xwe re em bêjin hewtayê nû xwe re peyda bike. Wextê Di şerê DAIŞ'ê de me dît ku yekê hêzên herî mezin ku tenişta Kurdan şer kir li Rojavayê Kurdistanê Emrîka bû û piranî silahê ku hatin danîn harîkariyê ku hatin kirin destê Emrîka jî tê de bû lê di dema vê alûgorê demê dawiyê de em bêjin Ehmed û Şer anîn ser kar. Ku yê ku serçava hêza wî ya ku lê hatî kî derê diyar bû. Anîn ser kar hêzek danê da û bi palpiştiya Tirkiyê jî ew anîn kirin şer'îyetek dane Ehmed û Şer û anîn kirin wekî em bêjin serokê Sûriyê nîşan dan ji milet re. Niha mijara em bêjin Îraq bi salan e em bêjin sala 2000 û eger ez şaş nebim 2004 ve Amerîka di Îraqê de ye. Û lê nekarî vê sibata ku em bêjin aramiya ku pêwîst e ne li Iraqê ne li Sûriyê ku heta niha û ne jî ji Efxanistanê re nekarî sibatekî bîne. Ji ber vê hindê niha ketina bi şiklê ku li em bêjin Emrîka li kete Sûriyê em bêjin ku bi şiklê ku kete Iraqê bi şiklê ku kete Efxanistanê nikare bi wî şiklî bikeve Îranê. Îran welatekî bi pirnetewe yanî Ereb li Îranê de hene, Kurd hene, em bêjin Turk hene, Turkkeman hene, yanî gelek Belûç hene, gelek netewê cuda di hundirê Îranê de dijîn. Eger Emrîka bixwaze bi şêweyê ku şerê Iraqê kir bikeve di nava Îranê de vê carê pêwîst e bikare vê ragire. Vê vê balanseyê çawa çêke? Bi kurê em bêjin şahê berê yê Îranê re Riza Şah re nikare vê hêz vê balansa hêzê çêbike ji ber ku yê ku serkutker bû di demê xwe de em bêjin di Azeriya de serkutkirin çêkir di em bêjin Loran de serkutkirin çêkir di hemberî Kurda serkutkirin kir yanê her netewa ku di hemberî van vekî xwest xwe nîşa bide ku wek netew ez heme serkutkirinek çêbû şerek çêbû di em bêjin vekî demê Sovyetê de li Komara Kurdistanê çêbû Em bêjin Simkoyê Şikak bi destê kurê şah bi destê şah hate kuştinê. A niha ew kurê şah dixwaze bêje ez ê demokrasiyê jî bînim bo Îranê. Lê demokrasiya ku tîne tê de netewê din berçav nagire. Yanî dibêje netewên ku bêjin em netew in yanî dixwazin Îranê parçe bikin û di hemberî vê parçebûnê em van yanî wekî dijminê xwe dibînin. Yanî hem di di gotinê xwe yê resmî de hem jî di kesên ku palpiştiyê jê re dikin bi vî şeklî nêzîk dibin. Yanî dibêjin hemû kes debî wekî çawa Ataturk bi salan e gelê Kurd li Bakurê Kurdistanê bi vê bi vê şiarê em bêjin kir bin pêya. Niha ew dixwazin li Îranê eynî tiştê siyasetê bi kar bînin. Yanî dibêjin ala bi alekî tinê em di bin navê dewletekî tinê wekî welatekî bi navê Îran de hemû di bin alayekî de pêwîst e em bi zimanê farsî bi hev re wek bira bijîn. Yanî biratiya bi vî şeklî taybet nayê qebûlkirinê. Wekî me dît di vê serhildanê bi rastî ku serhildanek bû ku aliyê gelê Îranên ve çêbû. Lê em bijin dema di şoreşa Jînayê de yan em bijin şoreşa jin jiyan azadî de jî ku çêbû şoreşek bû ku hemberî dilê civa hundirê dilê civakî de keliya û mezin bû. Kurê şah vî zemanî jî xwest xwe wekî kesek ku rêberê vê şoreşê ye nîşan bide. Lê bi ketina di nava vê lîstikê de karî ku ew opozîsyona Îranî ya ku derve çêbû ku netewên cuda tê de bûn, jin tê de bû û nêrînên cudatir tê de bûn, dîsan jî eynî helwîst e. Ji ber vê ne Kurd, ne em bêjin Turk, ne Belûç ne Erebên ku di hundirê Îranê de wekî netew hene, wekî netew. Dibe kit û mit piştgîrî hatibe kirinê lê wekî netev piştgîriyek nehat kirinê, beşdarbûnekî gelek zêde çênebû. Piştî netewên ku hundirê Îranê de jiyan dikin derveyî em bêjin dersadekî gelek piçûk ku bi rejîmê re ye. Yekên wekî çawa em bêjin li Tirkiyê kesîmek bi dewletê re danûstandinê wan hene yekî perê werdigirê Tiştekî wisa yanî heta divê taybet vê kuştara demî dawiyê li Îranê pêk hat gelek kesên ku girêdayî rejîmê bi xwe jî bûn jê veqetiyan yanî bi şiklekî gelek dirindane li ser cadê însan hatin kuştinê. Yanî bêyî ku bêjin jin e, zarok e, pîr e, ciwan e, mezin e çi ye her tiştek e yanî bi çekên şer Ê şerê ku di meydana şer de bi kar tînî doşka di ser cadê hemberî miletê xwe bi kar anî dewleta Îranê. Ê demê milet eve dît gelek kesê ku di nav hêzên dewletê bi xwe ji de kar dikin sar bûne. Ez bêjim yanî eger em ew kesê ku girêdayî dewletê ne nin milet hesab bikin milet 100% dixwaze ku ew gorankariya rejîmê çêbibe yanî ew rejîm bikewe tiştekî dibê cihê bê. Lê tişta ku tê cihê vê ew cihê niha mijar ew e kê bê cihê vê rejîma ku anha li ser kar e. Aniha milet gihîştiye vê astê ku dibêje bila ew biçe her kesê bê her baş e ji van baştir e. Yanî a milet niha di navbeyna xirab û xirabtir û baş û baştir wisa maye. Yanî aniha baş û baştir nine niha Dibêjin ev e xirabtir in, bila ev biçin belkî yekî xirab tenê bête ser kar. Yanî rewşekî wisa ye. Helbet milet dixwazît ku ev rejîm birixiyêt, hikûmetekî baştir ku di aliyê aborî de, di aliyê civakî de, di aliyê siyasî de bikarît milet piştî bi 40 sala abloqeyên ku li ser Îranê hatine kirinê milet dewletekî ku Îran welatekî wisa ye dewlemend e di aliyê bin erdê xwe de, ser erdê xwe de, cihê geştyariya xwe de welatekî dewlemend e. Lê li ber ku ew abloqeyên ku li ser Îranê hene, Îran keftiye tengasiyekî mezin ya aborî de û ev e jî bandor di her beşê jiyanê de li ser însanan dike.